Her wiha Şehîd Şîlan û hevrêyên wê di nozdemîn salvegera şehadeta xwe de li Şehba jî hatin bibîranîn. Partiya Yekîtiya Demokratîk a Şehba ji bo salvegera şehadeta Şîlan Kobanê li Şehba rêzecivîn li dar xist. Di civînan de behsa rêwîtiya têkoşînê ya Şehîd Şîlan û keda wê ya di ber avakirina welatekî azad de hate kirin. Her wiha soza berdewamkirina rêya şehîdan hate dayin. Hatiye dinyê. Ji eşîrê Kîtikana ye. Bêr dibîn Kîtikî Kobanê di ji wê eşîrê ye. Metê de heval Şîlan tala vê bi rêxistin dikir. Lê carekê jî îstîxbaratê Sûriyê hew girt yanê. Û wextê girtinê jî wextê alîkarê me hene ji tala vê re dike navê wan di çendê. Ha wekû partiyê wekû gel sal bi sal em di vê rojê de hevala bi bîr tînin. Em dixwazin hinekî ser şehadeta heval ser heval.